Gropê Lebzêrîn yê xaniman e ku hemî destzêrîn in. Ev kelûpelê di vê pêşangehê de evro hatine nîşandan hemî ked û berhemê destê wa bi xwe ye. Piraniya wa jî ez çê bêjim ev e bûye dergehek ji bo bo jiyanê ku dahatek ji bo ew xêzanê di wa bihêtin. Hemî xwemalî ne, hemî keltûrê Duhokê ne. Me ji wekû Rêveberiya Giştî ya Rewşenbîrî û Hunerî bi erk zanî zêdetir piştevaniya projeyê wa bikein ji bo yekê ku karê wa zêdetir berfireh bibît hem jî hest bikin ku ev karê ew dikin ciyawaziyek heye digel mirovekê dî ya asayî ku li paşerojê zêdetir dahênanê di karê xwe de bikin û me bîroke heye carekê ji caran eve bibîte bazarekê daîmî li Duhokê jî ku her kesî seredana Duhokê biketin hindek ji berhemê karên destê va xanima ku xomalî û keltûrê Duhokê ne digel xwe bibe. Min daxwazî heye ku ev pêşangehê berdewam bin çunke em di nav mal de kar dikein û da xelk karê me berdewam bibînitin. Em spasiya Rêveberiya Rewşenbîrî Hunerî dikein û Sib Ciwanê ku ev pêşangeha bi me vekirî û em hez dikin berdewam bin, berdewam va pêşangeha vekin. Ew hizir bo min hat, min gotî ez dê hema wa kom kem û dê deme niyasîn. Bo me ji hemî laya ve baş e. Afireta me dê mijîl bit û çavlêkirin teb'en di xîlalî vê fetrê de min 15 afiret heta dihî sed kiçikê dihatîn yanî nêzîkê sed kiçika. Min hêvî ye ku ev e bite sîkeka berdewam bo va afireta ku karek bît bo wa û riyekê geş e xasen eger sîk û dikan li cihê geştyarî vebin.